لەسەر دادبارکردنێ دادبار نەکن hûn jî nayên dadbarkirin. Sûçdar dernexin, hûn jî sûçdar nayên derxistin. Lê bibûrin, wê li we jî bêbûrandin. Bidin, wê ji we re jî bêdayîn. Bi pîvaneke qenc, bi hevdedayî, bi hevdehejandî û sereavêtî wê bikeve pêşa wan. Çimkî hûn bi çi pîvanê bipîvin, bi wê pîvanê jî ji we re tê pîvandin. û Îsa meselek jî ji wa re got, ma yê kor dikarê rêbertiya yê kor bike, ma herdû jî nakevin çavê. Şagirt ne di ser mamosteyê xwe re ye, lê her yekê got di hînbûna xwe de bigihêje wê bibe wek mamosteyê xwe. û çima tu qirşikê di çavê birayê xwe de dibînî, lê girşê di çavê xwe de nabînî. An çawa tu dikarî ji birayê xwe re bêjî, biraw bihile ku ez vî qirşikê di çavê te de derxim, lê tu girşê di çavê xwe de bi xwe nabînî. Heyî mirovê dirom, ka pêşî girş ji çavê xwe derxe, hingî tê zelar bibînî, bo qirşikê di çavê birayê xwe de derxî. Pirtûka pîroz ev cî. Silav û rêz xweşxû be.